شروانên hêzin ewlekariya hundirîn destanê dîrokê li Şêx Mexsûda dorpêçkirî dinivîzîn. Nûçekanê me yên ji wan qadan ragihandin ku li dijî êrişên çeteyan yên hikûmeta Dimkî şervanên hêzin ewlekariya hundirîn ya Helebê çalakiyên fedayî pêk anî. Li taxa Şêx Mexsûd ya dorpêçkirî hêzên ewlekariya hundirîn derbên giran li çeteyan didin. Nûçekanên me diyar kirin ku hêzên ewlekariya hundirîn ya Helebê li ser şopa fedayî weke Arîn Mêrkan, Avêsta Xabûr û bidihan fedayiyên li dijî Daişê û Cebhetên Nusra çalakiyên fedayî kirine. Li gorî agahiyên ku nûçekanê me ji wan qadan ji me re parve kirin, her şervanekî hêzên ewlekariya hundirîn li Şêx Mexsûdê bi şêwayekî fedayî bersiva êrişên çeteyan didin û derbên giran li wan didin. Di encamê de gelek çalakiyên fedayî pêk hatin. Navên hin şervanên berxwedayîn yên ku çalakiyên fedayî kirine wiha ne: Hawar, Dilbirîn, Fareşîn, Denîs û Rojbîn ku bi cesareteke xurt şer kirin û çalakiyê fedayî pêk anîn.